Çaremîn Festîvala Filmên Kurdî li Mosko birêve diçe, sibe edî bi dawî tê. 15 kurtefîlm û du filmên dirêj ên derhênerên ji her çar perçeyên Kurdistanê tê de têne nîşandan. Mijara sereke ya festîvalê îsal Şengal û Kurdên Êzîdî ne. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Rûsya Kamîl Seddadî jî beşdarî wê festîvalê bûye û tiştekî ciwan amade kiriye lê temaşe bikin. 15 kurtefîlm û du fîlmên dirêj ên derhênerên ji çar parçeyên Kurdistanê di rojekê de li çar sînemayên Moskowayê li ser ekranên spî ne. Îsal bernameya Festîvalê Fîlmên Kurdî gelek kurtefîlm bi xwe ve digire yên ku arîşeyên herî cidî yên civata Kurdistanê tînin ber çavan. Xwêrî. Meseleyê azarê cinsiyê mindalan e ke ew mesele meseley zor derdnak e. Mexsûsen li welata bûçkegan ke xanewadegan şinaxtiyan tek ew mewzûe niye û muteessifane wextê minalegeyan morid azar cinsî qerar orê nazanin çûn tek ew mesele berxurt kin û herê mewzûe bayîse wê ew minale îqdam bê karê naxuşayend ke mexsûsen lê fîlme ke ew minale xwe kuşt. Çi aweke daweteke. Holên sînemayê Moskowê ku fîlmên kurdî di çarçoveyê festîvalê de tên nîşandan gelekî dûrî ji hev dû ne. Rojê du sînemayên gelekî ji hev dûr fîlmên kurdî tên nîşandan. Vê carê temaşevan ji bo temaşekirina fîlma Rojbaş kom bûne. Fîlma Rojbaş a Ozkan Kuçuk ji Bakurê Kurdistanê çîroka şanogerên Kurd vedibêje ku hewl didin şanoyeke 25 sal berê hatibe qedexekirin ji nû ve danin ser sehnê. Ev fîlm behsa şanogerên Kurd dike. Sala çûyî li Duhokê jî pêşbaziyê de bûne û festîvalên din jî digere fîlm. Ê Moskowa tabî yanî mirov pir dixwaze bibîne, mirov dixwaze gelê me yê vê derê jî fîlmên fîlman bibîne, fîlmên kurdî. Lê mixabin pir temaşevan tune in. Ew pirsgirêkekî festîvalan e. Helbet pirsgirêkê sînemayê kurdî jî heye, pirsgirêkê festîvalan jî heye. Bêyî temaşevan festîval jî nabe, fîlm jî çênabe. Tekoşîna şanoya kurdî, hunera kurdî çawa bû? Ev fîlm ne hemî ye elbet, çîrokekî dûr û dirêj e, lê bes mînakekî nîşan dide ku Huner çiqas zehmet bû li Tirkiyeyê bi zimanê kurdî. Ez jî parçeyekî vê ez heman demê de şanoger im û ez jî endamê vê komê bûm heman demê de. Yanî çîroka çîroka me bi xwe ye. Heman demê li gor min çîroka hemû şanogerên kurda ye. Lê taybetmendî wê hebû elbet ziman qedexe bû demekî dirêj. Piştî bidawîbûna seansê mîna hemû seansên pêşbirke festîvalê, temaşevan bi derhêner û akterên fîlmê re dikevin sohbetekê germ. Fîlm pir xweş bû, ez pir kêfxweş im va fîlmî. Roj baş, rojik baş bû, fe'len rojik baş bû. Bêli dikê di fîlmê de ino miletê me yanê ber xwe dide. Rixmî seke çend cara hatin hicûm ser kirin, nehiştin wa lîskê bilîzin, nehiştin wa tiştî bikin, bes berdewam kirin. Çaremîn Festîvalê Fîlmên Kurdî ya Moskowayê dê 22 ê Îlonê bi pêşkêşkirina xelatan ve bi dawî be. Kamişa Dadî Rûdaw, Moskow.